Diyarda dirrîna poster û wêneyên kandîdan li Duhokê ser hildaye û li hindek cada bi tenê wênên kandîdên parta desthilatdar mayne daliqandî, ewên din bi êkcarî ji nav birîne. Kandîdekê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê dibêje, ev diyarde neşaristanî ye û pêdiviye layenên şoleşê û dezgehên emnî xwe lê bikene xudan. Ev diyardeke gelek ne ciwan û ne şaristanî ye li welatê me de tê dekirin bi giştî û bi taybetî li Kurdistanê. Yanî ez bawer nakim tu bişê posterekê ew kesê tên van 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 karê ne ciwan tu posterekê bişin me ji dilê xelkê bîn de derê. Te posterê me diran, te te posterê me dizîn, te asinê me dizî bes tu neşê dilê xelkê dizî, tu dilê xelkê jî bidirînî û me jê bînîye derê. Serokê Lîsta Newey Nûê li Duhokê parta desthilatdar tohmetbar diketin û dibêjît, Hewa dirandina posteran ji layengerên parta desthilatdar dest pê kiriye û zêdetir posterên Newey Nûê dirandîne. Sehkene Felîksê Newey Nûê aha bi vî rengî hatîne dirandin. Eger ev e tirsa desthilat e, Partî Demokratîk Kurdistan nebî ji hêza Newey Nûê ku Newey Nûê ev ke di nava her malekê de, ev ke Newey Nûê bûye fakterekê hîvîbûna hewlatiyên Herêma Kurdistanê li vê herêmê. Lewra dilniyayîn xelkê parêzgeha Duhokê bi dengê xwe di bersiva desthilatê de, bi dengê xwe di bersiva wê zulm û sitemê de ya ku 33 sal e desthilat li vê deverê dikir. Kandîdekê Partî Demokratîk Kurdistan vê diyardê dor dibînîtin ku parta wan encam dabîtin. Bît karekê takekesî bît yan bersiva kiryarekê bît. Cenabê Serokî gelek cara tekezî ser hindê kiriye ku ew ê pitir axivîtin destê wî yê kurt e. Ji ber hindê jî ev e ne siyaseta Partî Demokratîk Kurdistan e. Bes dibîtin layengirêt kandîdekî li vêrê li wira henê ji netîcê hemasa xwe hindek karê tosayê sivik bikin, bes dîsa dubare dikem ev e ev e ne siyaseta Partî Demokratîk Kurdistan. Diyarda dirîna posteran li Duhokê di gelek hewên hilbijartina de hatiye kirin û bi gorey yasa Komîsyona Bala Serbixwe Hilbijartinan ku bi serpêçiyeka yasayî dihête li qelemdan, her kesê belge li ser bihêne selmandin wê rêkarên yasayî digel de hêne kirin. Kawa Emer Dengê Emrîka, Duhok.